Hemî mektebeke minê gotiye we cemaetê çûy xwarina hemî mekteba dabîn kiriye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bangeke va tewaw bît. Hêza hingî dê dest pê keyna. Meseleman ke partî çi ye û hizba partî çi dike tê xelkil qeyrana awê rizgar ke. Kareba molîda rizgar ke. Ew denge pêwîst e. Denge beramberî Bexda hecmê Herêma Kurdistanê dî diyar ketin. Belê pêşekî bi xêr bên wekû kanalî Paytext Mîdya gele bi xêr bên ser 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 çawa. Em ew rol gundê girde reşime prosa dengdanê ya bi rê ve çîtin şêwekî zor rêk û pêk û ciwan sîstemekî ciwan e bê xel û xeş û bê ewla îmla. Gundê girde reşê jî her wekû çend rojê di pêş û zerpoş bî û me Seliman bo nehezêt mala Barzan û Serok Barzanî. Me Seliman ke partî çi ye û hizba partî çi dike tê li xizmetguzariyê, li bergiriyê, li hemî şêwekî mitmana xelkê me kulî ya partî heye. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bangeke va tewaw bît. Hêza hingî dê dest pê keyna. La ilahe illallah Muhammed Resulullah Ta zemana û birek day be bangê Xwedê bi seda hat. Wila dengdana partî dengdan ewe ye cenabê Serokwezîran Kak Mesrûr Barzanî ew zê mezin hemî bire Hewlêrê. Xelk li qeyrana awê rizgar kir. Xelk kir kareba molîda rizgar kir. Kareba 24 saetî dabîn kir. Rêgawban ewe bera pêşê diçin. Yanî wacib e li ser hemî kurdekî her li Xaneqîn heta degete Zaxo dengê bidene wî lîstê ewe xizmetê diket. Ewe xweşguzeraniyê diket. Ewe emniyetê diparêzît. Ewe xakê diparêzît. Îca me cenabê serokî ewe ye bergiriyê li xaka Kurdistanê dike. Kak Nêçîrvan Barzanî dîplomasiyeta xwe hemî dinya, hemî welat, Kurdistan hemî welata da nasandin û konsulêr hemî dewleta yê li Hewlêrê, Hewlêra paytext. Kak Mesrûr Barzanî xizmeta wî ye dîhar e. Rastî her çendî bikeyn em şakiya wan pir nakeynewe çunke ew xizmeta wan ganiye û xelkî her li Cenabê Serokî ye û lîsta 275 e dê dê xizmeta xelkî ket. Xelkeke jî ez dawayê li hemî xelkê me yê Kurdistanê dikem. Ewey yanî dilê wan bi dengdanê xweş bît dengê xwe bidene lîsta 275 ya Serok Barzanî. Dawakar im ewî li mal bîtin wacibe li ser hemî kesekî bê dengê bidetin. Dengdana wê lîstê wacibe li ser me hemî ya ser hemî xelkê Kurdistanê. Lo kandîda jî kandîdêt Serok Barzanî diyarî kire. Naw hemî kandîda da jî rastî emin du kandîd bo me ferq niye. La Xaneqîn heta Zaxo hemû ew kandîdê ser be lîsteyê hemû hiç ferqî niye bes du kandîd zor zerûr e. Yekekyan Doktor Mehdî herkiyê me ye mentîqa Soran e melayekî ayînî ye. Şerîeya tewa kir li Bexda mirovekî rastî zorî bi Sirman e. Hindî bêje edeb û exlaqekî ciwanê hey. Ez hez kem xelkê me her sinorê Hewlêr û dewriber deng bidene we. Li sinorê Badîna û Duhok jî Mela Mikaîl dîsa melayê mînberê ye, mirovê Xwedê ye. Xelk dengê xwe bide tê de sibeyî Bexda jî heqê me zamin ken, se heqiyê bi cewab bên. Rastî ew ê di şoriş jî kire. Qedîm û zeman we her şêx û mela bîne. Her rehmetî Mela Mistefa bî em a gandîne ew ro. Îca ew roj ew mela de bî wê rêbazê bernedin û sê rêbazê di berdewam bin da Kurd bigete amanca xwe û bibîte dewlet. Hîwadar im her Kurdekî li mal denge yanî ew denge pêwîst e. Denge beramberî Bexda hecmê Herêma Kurdistanê dî diyar ketin. Rastî her her kesekî li mal bî ez dawakar im bên dengê xwe bidin û dengê xwe bidene wê lîstê. Ew lîsteya an aramî û awedanî. Wellahî destpêşxerî ew ya me got hemî xelk beşdar bît û dengê wan jî bo wê lîstê bît 275 kandî jî diyar in. Ya dîke jî ya li hemiyê ziyadtir xizmet wekû xizmetkirdin 700 nefer kebab me li Hewlêr dabîn kire bo qeza xebat û dewriber. Hemî mektebeke minê gotiye we cemaetê çûy xwarina hemî mekteba dabîn kire. Hele xizmet da me heta temenî min deqek ma 23 sal bîtin hele xizmet da debim. Ew temenê hemû li xizmetkirdin li xizmetkirdin berê dekim. Tîmê paytext Mîdyaş mîwan in. Erê wela mîwan in xizmetan dekeyn. Rêzekî taybetan heye rastî. Rastî û duristî hingo ewe ye li kemûkuriyakan û li serkewnekan hemûan amade ne. Serkewtin li wey daye. Gelek bi xêr bin. Ser çav.